Mamo tu çi dikî? Keşe banî me kira sedim alîkariya keşe. Zanî ji xwe bavê min û keşe hevalê hev zarokatiyê ne. Tu li vir çi dikî? Çi kar te li vir heye? Mêvanekî me ya biyanî dixwest were cem keşe, ez jî hatim bêre. Biyanî biyanî ev tu biçe gel biyanî ev tu biçe gel biyanî ya karê min heye. Biyanî. We Kurd xilas kirin êdî ma biyanî. De biçe biçe. Xebat, xebat kurê min ka were cem ciya xwe. Ji kurê min re. Keça min, ev bî demekî dirêj em lev nerûniştine. Ez jî kêfxweş im yadê. Ka bavê min çi dike? Ma bavê te çi dike keça min? Wala bela ji ber serî wî xilas nabe. Ji xêra Xwedê re em zû ji vir çûba, berî serê me bixê bela nade. Ma wê hê jî çi bike? Du cara ku tekî ji mirinê xilas dibe. Ma ez ê çi bêjim keça min? Tişkî ji te re bêjim yadê, sûncê te ye jî. Tu jî xwe li bayê bavê min diberdê. Ev xaniyê te bi destê xwe ava kir. Ev dar, ev gul te hemî bi destê xwe çandin. Çi dil ser te heye tu dev ji wî tiştî biqirî û herî? He? Ma ez ê çi bêjim keça min? Tu rast dibêjî. أيام قبل أيام أهلنا وأيام العشائر كانوا متمسكين موضوع المرأة وتحرر المرأة. يعني كان في أمور كثيرة مثل موضوع الأكل والشرب والطلعة والفوتة، يعني كنا نحن عم نخلص من الأكل حتى يسمعون لنا هن إياه. أنت كيف كنت؟ احكي لنا. أوهو أنا تغيرت كثير صراحة، يعني بعد ما شفت الرفاق وتعرفت على الرفاق يعني ذهنيتي تغيرت 180 درجة. Qebûlkirin ji fêmkirinê tê. Fêmkirin jî pêk anîne heval Davut. Ka me tu guhertin nedît? ونرقص تعي مكاني. لا لا مكان مكان والله لا والله مكان. شفت التغيير شلون؟ وهلا راح نجيب الشاي ونشوفكم تغيير اكثر كمان. Heval Amara, malbatê te çawa bû? Rastî xwekirina vacla ji bo min bi tenê xwe soreşekê bû. Dema ez tevlî bûm digot ma çi karê te nava de heye? Yanî wek malbatek ereb jinekî çawa derkevê çûn û hatin ew ne. Şoreşekê dest pê kir, miletê ereb pir bandor bû pê. Yanî ez hêvî me rojekê malbata min jî bikeve ferqê de fêm bike xwesteka min çi ye. Milet Kurd, Ereb, Suryan yanî zarokê vê axê ne. Rastî jî Mislimantiya ya rast min nav vê kombûnê de dît. Fikrê netewa demokratîk û umetbûn nêzî hev in hevala mir. Rast e heval. Wê şevê min xewnek dît. Ma çi xewn bû? Xewnekî pir ecêb bû. Xêr be Hesen Xwedê xêrê bigerîne te çi xewn dî? Min dî mezlûmê me di nîvê hundir de rûnişt û birîndar bû, tev xwîn bû. Min jê re got, min got mezlûm tu birîndar î? Ji min re got, got heta yekitiya me tune be wê birîna me wilo be. Xeyla kes Hesen tirsim tiştek mezlûm hatibe. Na na înşallah xêr e. Ji ber gotin yê ku di xew de xwînê bibîne ew xewn betal dibe. Şera xêr e. Xêr e înşallah. Lê tiştê ku me ji vê xewnê fêm kirî mezlûm yekîtiyê dixwaze. Lê lê hestengîk tê de ye. Hestengî. Çi dibêjî Hesen? Çi astengî hebû? Mesela Brahîm divê serrast bibe. Gulê divê serrast bibe. Xêr e te Hesen. Te behsa mezlûm dikir, te hêcar avîte Brahîm. Vê merselê qut bike. Îro rojbûna xebat e, em biçin wir. De baş e baş e. Di wextê xwe de hat. Pirsa ev ye, bersivê çi ye? Nabêje. Bersivkim çay ala kêf kun. Bi anîna çay te da ispatkirin ku rastî jî tu zaf guherî. Spas. Saet xweş. Çete jare walla. Hem cemidî hem dirê tijî toz e. Ya heval. Min çend car got ez şekir nabêjim. Ha bar wallah نسيت خلي بدل لك اياه. Na na dest xweş. Sala careke te xweş bû hevalê jin qencî kê bikê wê cayî te şaş kir hevalê min. Xuya hîn tam qebûl nekiriye. اوه والله تزينه ما تبين معاكم. Hewce em biçin. Îro rojbûna kurê min xebat e. Tamam. Pîroz be. Şûne me ji wî maç ke. Heval Dijwar. Rojbûna wî pîroz bê. Ser çava. Ser çava oxir bê. لا ما تسمع. Jar bû. Çawa? Saet xweş bê. Spas keçem. Te sağ be. Saat be. Ê bavo. Dema te ciwan bû, dêrik çawa bû? Hûn zanin ez jî berê endamê çand û hunerê bûm. Min koma cûdê de cihê xwe digirt. Lê ne bajêr ha me gund de kar dikirin. Em rojek çûn hefleyekê, hevalek me yê ku daholê lê dixistin. Ji ber dijmin me nehese, betanî davitin ser dawlê. Erê rast e mamosteyê me jî behsê dikir. Ji xwe endamên çand û hunerê berê cihê xwe di hemû saziya de girtine. Wê demê em diçûn mewsûmê me pembû kom dikir, me nok û nîsk kom dikir. Ji bo em ji wî perê hefla çêbikin. Erê em dîmenê wan roja didîtin. Rastî wê çaxê coşekî pir mezin hebû. Mamo, jin û xort bi hev re çûn mûsim. Erê keça min. Çi kar date kirin bi destê keç û xortê kurd de datin kirin. Mamo, hevalê te yê wê demê niha li kur in? Xwedê hinek şehîd ketin, hinek çûn çiya, lê hinek jî nav kar de ne. Ez carna wan dibînim. Ma ne dema nîzamê de ne zehmetî bû? Çawa tune bû? Carekê me pembû kom kirin. Ji bo em alîkariyê ji bo hevala bikin. Etemka bû, etemkoyê bêmerez. Rabû wî pambûyê hemû şewitand ji bo em alîkariyê nekin. Ew niha li kure qey? Nizanim, hinek dibêjin miriye, hinek dibêjin reviyê. Kes nizane ku veçî. Dibêjin hineka şikilê xwe guhertiye û di nav me de digerin. Kî şekilê xwe guhertiye çi kiriye nizanim. Feqet ez viya dizanim. Eger em rêxistinkirî bin, kes nikare xwe nava me veşîr. Mamo, her te cihê xwe di koma cudî de girtiye, ka ji me re strankî xweş bêje. Yabo, bêje bêje. Ê min zûda stran negotiye. Wê dengê min ne xweş bê. Lê ji bo xatirê wê ez stranekî bêjim. Erê wela tê bêjî. Di sala 1938 de qetlîama Dersimê çêbû. Stranekî li ser wê qetlîamê hatiye çêkirin. Bi zaravayê Zazakiyê. Dema ez komê de bûm min hefiz kiribû. Ez ji we re wî stranê bêjim. Eger dengê min ne xweş be hûn aciz nabin ha. Na. Dayê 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 bê kesa min wayê Dayê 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 bê kesa min wayê Feleqîmîs biyo şiya herdu şayê Feleqîmîş biyo şiya herdu şayê şiya herdu şayê Dersim verasino welat ma mekiya Dersim verasino welat ma mekiya Layê qise bike tu ça miradiya Dayê qise bike tu ça miradiya Tu ça miradiya Vana hersu heşta Tefya vesaniya Vana hersu heşta Tefya vesaniya Lacım çi pers keno Akmediya kes nediya Ömrê min qediya Oy saet xweş. Xebat bû çend salî? Emrê wî û emrê şoreşê yek in. Bi navê Şehîd Xebat tê kirin. Rast e. Mesela Bohen nebû. Piştî hevalê Xebat şehîd ket, ama di wa wextina de çêbû. Destûr heye heval? Kerem keve. Ev ji bo heval Hesen hatiye. Heval Hesen jî niha derket. Ka heval amara bigire gel xwe xwe bigîne wê. Ê temam heval. هاي هي. jî li ber ronahiya û şewqa te ez bimirim. Bê gelê Kurdistan, ez dibêjim dema ku em tê de ne, dem ne ew e ku em bêjin Apo çi ye ne Apo çi ye, dûr e nêzîk e, kevn e nuh e, mezin e piçûk e. Ew însanê ku karî ciyê me gişan 40 milyon Kurd di xwîn û dilê xwe û mejiyê xwe de cêbikê ku ew ji Serok Apo ye. Maalesef me hemiya nekarî 40 milyon Kurd em cî ciyê vî însanê ezîm, vî însanê bi rûmet di mejiyê xwe de, di dilê xwe de, di xwînê xwe de em çi bikin em wina biparêzin. Parastin îşte belkî me fîzîkê me wenda kir, paşmera bûn dersên gelekî mezin. Parastin em dibêjin gereke gotina me jî va be. Öcalanê ceset li me ye ama Öcalanê netew, Öcalanê bi hezaran şehîd, Öcalanê bi hezaran gerîlayên qehreman, Öcalanê bi hezaran şêr û pilingê zindanan de va li vir e, ne li cem we ye. Dijmin her vê dixwaze. Zaten hîna komplo wan. Şehîd Ciyad dema 99 Rêbertiya te girtin li Amûdê bedena xwe da ber agir. Hevalekî pir hêja. Ev vîdeo ji ber ku xemgîn bibin min nîşanê we neda. Ji ber hûn bizanbin şoreşa Rojava li ser kîje kedê hate avakir. Îşte li ser keda va şehîda, li ser keda va qehreman hate avakir. Eva tu car bîr nekin. Adama Dîlan me dît. Silavê me qetiya. Ez gelek tirsiyam. Ji ber ku xaçî destê min de bû. Min carekî li xaç mêze kir, carekî xwe mêze kir, carekî Dîlan mêze kir. Min çi got wana min nizam. Ê te piştre çi ji Dîlan re got? Dê Dîlan re bêjim çi? Xaç destê min de bû. Û min jî got keşe banê min kiriye zatim alîkariya keşe bikim. Min wisa xwe xilas kir. Kuro wextê em bihatana girtin. Yanî got bihatana girtin em ê rezîl bibana. Seke. Aha alo. Ha. Kê? Erê. Kengê? Ha, erê. Erê erê. Erê erê erê. Na ez ê bi xwe pê re bêm babo. Na na ez ê bi xwe bêm. Erê erê. Erê erê. Babo wala naylê min saet sisiya deqe jî derbas be. E baba te kurê xwe nas nekirî ez Ezîz im Ezîz. Er erê erê. Na babo ne te dikenim bi teqo heko dikenim. Biborine babo biborine. Tamam ez têm ez têm. Tamam. Ezo, bavê te çi dixwazî? Tiştekî naxwaze îro rojbûna xebat e. Dibê serê rêke ez ê bêm bajêr. Ê wa ereba Mihemed çêbûyî pê herin. Teqo, min aciz neke rabe ser xwe em biçin. Em man wilo. Rabe rabe. Hikmet xatirî te ez ê teqo em ê biçin û bên. Oğur bi. Dela hiko. Îro rojbîna xebatê min e. Eyn weke îro Xwedê daye. Tê bîra min wextên her du jî di vî emrî de. Ya bo xwîna min şîrîn bû an ya derîn şîrîn bû? Ma gotin jê re divê teban ez. Nalo? Nalo. Ma tu nabêjî ev hinara kêm in çima wilo werimîne? Ha? Ji ber ku pir dikişandin, ha ji ber wilo. Xwedê birayê me dibên xwe ji xwarinê mezin bû ne ku kişandine. De here lo. Ya bû baş e tombêjî çêr. Herê baş elhamdulillah kurê. Ya bo xêra xwe min vê derê deyne. Tê çi bikî kurê? Wala tiştek nîne abo ez ê herim serdana hevalê Baran. Silavê me lê bike. Ser çavê. Wa Delîl. Kurê min pere te re hene? Erê ya bom re hene. Ekîd? Erê wala. Li ev jî te re bin. Tamam. Ne hewce ya bo. Haş xwe hebe. Sağ. Ya bo. Ha kurê. Qusura min efû bike. Min tu nav alemê de hetikandî. Ez soz didim te ku ez nema van tiştê xirab bikim. Xem nakî kurê min. Mû di jiyana xwe de şaştiya bikê tiştekê normal e. Lê wextê mû di wa şaştiyê de berdewam bê ew tişt ne baş e. Û şermî jî gelekî baş e. Emara pencî haş xwe hebe. Baş? Emara pencî kurê. Xwedê emrê te ji me dirêj ke abo. Haş xwe hebe. Ew ne hevalê YPJ ne? Ka bikişine kêlekê. Ev heval tînem ji bo te rê kiriye. Mal nêzî û nayên cem min. Rojbûna xebate jî. Me agahî nedaye hevala me bi zîmricî xwe. Hûn werin ez ê agahî bidim. Em biçin hevalê dir. Saet xweş mamo, em pir kêfxweş bûn, civate gelekî xweş bû. Saeta we xweş be berx, ji bo min jî xweş bû. Wela êdî destê min ji te nabe, me her tim were cem te. Her tim were keç. Mamo. Ha can. Ji xwe zû bêrîvan jî tişna mala hevala min ji ber dayikayê nexweş e û piştre em ê herin mala min ji bo rojbûna xebat. Baş. Hêvî, nexweka em jî her nexweşxaneyê ji komîna taxa me re te dît perwerdeyê tenduristiyê didin. Ciya min jî li wir e. Gorin riya xwe bixin ji bo min diyariyekê ji xebat re bikirin ji bo rojbûna wî. Ê temam, baş e. Tiştek lazim heye mamo? Saxiya canê we xwe miqate be. Xatirê te mamo. Ser çava. Sina apê. Yala bi xatirê we. Şîrînok. Merhaba heval Baran. Derbasî bê. Bi xêr hatî Delîl. Du şervan jî hatibû. Rastî ez keyfxweş im hatina we. Wala ez roja destpêkê hatibam lê ewlehiyê nehêlişt. Yala mişkile nîne. Ew heval Baran. Tu ji milê xwe birîndar bûyî ma çima serê te girê dan? Bi rast e ez ji milê xwe birîndar bûm. Diyar e dema ez ketim serê min kevir ketiye. Wala ez bûyerê Hisam rastî. Tu pê zanî Ehmed jî girtin ha? Çawa nizanim. Wan em li operasyona Hemîd li ser telefûnê da meşandin. Ya rast ez ji ber tiştekî hatibûm. Min dixwest ez ji te re bêjim. Kerem ke. Rojê ji berî ku darbê li te bidin, em li ber golê bûn, vêca min zilamek li cem Ehmed dît. Min got belkî destê wî jî di nav van karan de hebe. Ji xwe suretê min û wî jî selfî bi hev re heye. Ka ez bibînim. Erê rast e, ev ji nav de ye. Aferem Delîl. Heval Baran, hûn nakine sayî ji xwe re? Dem baş. Ser serê min ser çavan. Çawa ne baş in? Baş in. Me qewtiya qalba gato li we kiribî. Erê. Hazir e îşillah? Erê hazir e. Û rengê wî jî şîn e. Ji ber xebatê min gelek hişîn dike. Erê. Bila bi xêra te bê ser binivîse, rojbûna te pîroz be xebat. Kurdî an îngilîzî? Na na, şixulê me bi îngilîzî nîne. Bi kurdî binivîse. Bi zimanê xebatê min binivîse. Erê temam. El hêviya te me. Lawo werneka keça min werneka ax welat çi şîrîn e dilê xwe veke Lawo werneka keça Akil. welat çi şîrîn e. Çi dike? Wala rojbûna xebat ez û bab xwe em hatin gatokê dibin. Ka tê varî nayê? Xwezî. Lê mêvanê me hene divê zarê dayika xwe ku. Ya. Leyla tiştek ser lazim e? Saxiya te. Xweş xwar. Hevalekê min bû. Te dirij neke. Ka raj dê bide pay min. Paşê heval bi temamî şewitî bû ne wisa? Ev çi hêz e ku bi vî awê xurt diaxivî? Bawerî ye. Min veya nû fêm kir. Însan dema ku baweriyayê pêşeroja yê hebe, Dema ku mirin tê jî êdî êş nema xema wî ye. Ne wilo ye? Rast. Ez ê herim tiştek ji we re lazim e? Saxiya te qurban. Xwe miqate bi temam? Serçava. Bêrîvan, kam destvala neçin. Em çi bigirin? Ez bêjim em çend kîlo fêkî bibin baştir e. Baş e. Em zêde namînin. Nîv saet bes. Ey tamam baş. Mirov wexta hilma xwe bikişîne, diriya bêvlê de ya diriya devê de derbas dibe fişkê. Fişik xwîn tê de ye. Ew xwîn oksîjenê dikişîne ji bayê û bela dike di laşê me de. Karbondioksîd ew CO2 ew gaz sinoksîd karbon ew jî diriya xwînê derbas dibe fişkê. Wexta mirov hilma xwe derxîne ew CO2 ew karbondioksîd ji laş derdikeve. Tamam? Pirsên we hene? Dikarin bersiva we bidin. Belê doktor pirsek min heye. Kerem bik. Wek te got xwîn ya ew ya ku oksîjînê belav dike li can. Eger mirov hewayek nepaqij kişand ew ê wî çaxê çawa be? Baş. Kerem bik. Qewet bê doktor. Em dikarin derbas bin. Derbas bin. Xêr hatin. Sax bî doktor. Hevala we pirsek kir ser mesela derbasbûna oksîjenê û karbondioksîd laşê me de ku heger bayê dora me gine paqij be ka wê çawa ev oksîjen derbas bi laş de em ê jê re bêjin. Wek hûn zanin ha ev ev bêvil û ev dev e û ev lûla bayê û ev jî fişik e. Ba derbas bû oksîjen tê de ye, qirêj tê de ne, gelek tişt tê de hene derbas bû bêvilê. Ket bêvilê de rêbend di bêvilê de hene. Rêbendê normal di laş de. Ev rêbend piçkî derbasbûna qirêjê û mikrobata nahêle derbas bi laşê te de. Em bêjin derbas bû giya lûlabayê. Lûlabayê ew jî rêbend tê de hene. Wek milkes nahêle bila derbas bi derdixîne qirêjê. Tamam? Em bêjin derbas bû diriya em lûlabayê jî nekarîbû derxîne derbas bû fişikek giya qesebata. Qesebata cê ku xwîn vê de hene wê ew ê oksîjînê bibe kuxik. Hûn zanin çima mirov dikuxe? Ew qirêj derbas bi qesebat kuxik dest pê dike wê bikuxe wê bigihê vê de wê dîsa tê bikuxe û dîsa wê derkeve tê bikuxe heta ew mîkrobatiya ew qirêj ji laşê me derkeve ji bo xwîna me oksîjenê tenê bigire. Tamam? Pirsên we din hene? Saet xweş doktor. Xweştir. Keça min, Hesenê were roj bîne xebat. Erê yadê were. Çi ecêb. Tu çi dibêjî yadê? Wila ez rast dibêjim keça min. Ji xeynî şer tiştekî nas nake. Rojekê qet ne pirsa te ne pirsa xebat nekiriye. Wile nebêje yadê. Tişta Hesen dike gelkî pîroz e. Ez û wî bi hevdu qayîl in wile. De oh. Nahêle rojekê min ho behsa Hesen bike. Wey wey kî cem me ye? Gurek û kur me bû xwan. Te riya malê nas kir? Çima wilo me'dê te kirî? Wekî her car Ser ciyata dixwaze bela xwe li Hesen bide. Ya ew tişt nabilê. Salê carkê ditê ew jî dibê sixesû me. De bes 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 meleqiye bike her wa firaxa bişi. Kas ma şitekim. Xebat. Qurbano. Hûriya xaltîka xwe kiribû. Yê divê min jî here. Tu ji xwe hazir nakî? Xwedê keça min pişta min gelekî têşê. Ez nikarim werim. Ez ji niha de rojbîna neviyê xwe pîroz bikim. Nesrîn, pêş de qelbende mîn ez ji bi tertêm. Der, em hêviya te. Xwe hazir ke min li vir. Merhaba, xêr hatin. Merhaba. Çawa ne? Wer derbas bin. Çûn hela çi watî hela sala çawa zarok çawa. Sağ ol. Hela kurê. Tu baş î? Maşallah soza te sisê yanî sisê her bijî. Baba ne her tim te digo. Camêrtî pêkanîna soza ye. De derî vekem her derî vek derî vek. Kerem ke kerem ke kerem ke. Yadê? He yadê. Tê kengî bê doktor? Bes nexweş bikeve tê bibîne. Çi bû? Keça min xelas ke. Ser sera ser çava kalo. Te qwara çayekî vexwe. Ez û walla zê herim karê me heye. Oxira te ya xerê be. Ser çava. Tamam. Keça min Şîlan. Zarok çawa bû? Rewşa wî baş bû înşellah. Wala dê doktor dibê rewşa wî giran e hinkî. Doktora çi tê bi destê xwe kir lê gerek ê bin Qamişlo. Keçikek pir şêrîn bû. Înşallah baş bibe. Înşallah wala înşallah ya Reb. Yadê wek te dît çiyayê tenê pê re bû. Ez dixwazim pê re him Qamişlo. Ê bila keça min tê baş bike. Em al xwe miqate bi tamam. Tamam. Ez jî bi te re werim. Na na qurban ê te tu li vir be. Ji xwe îro gonçûn cem xebat jî ji bedelan ve ma çî bikin rojbûnayê pîroz bikin. Dûr ez ê bînim. Tamam? Tamam keça. Tişt lazim e? Dêla bi xatirê we. Keça min çawa bû min re bêje. Bes min re bêje ez naxwazim carek dîn derdê şewatê bîne li eno keça min î dînê wilo mird. Keça min çawa bû min re bêje keça min. Kabîna xwe fire bike. Wê baş bibe înşellah. Bîna xwe fire bike. Çawa bîna xwe fire bikim keça min dimire. Şevîn, we dê bire nexweşxanê? Erê me bir lê doktor got divê hindek xwe rehet bike. Baş. Hûn ji mala kê ne? Em? Erê. Em ji mala Bekirê Osê ne. Mala Bekirê Osê? Û kêzê kîjanî ne? Ez keça Mihemed im û ev jî Bêrîvan e, keça mamê min Îbrahîm. Ha, hûn neviyê Mam Hesen e? Tu zanî bavê te hevalê min ê kevn e. Rastî? Erê. Wala nizanim. Piştî 20 salan li Şamê hatin. Haya min jê heye. Bîranînê me gelek in. Ciwantiya me hemû li ser vê sînorê derbas bû. Me gelek rojê xweş û nexweş bi hev re dît. Xuyaya axaftinê ya xilas nabin ez em ji we çayekî çêkim. Tamam qîza min. Ez ê jî bi te re werim. Diya te wana çawa ne baş in? Baş in tu sax be. Mam Hesen çawa ye? Baş e? Baş e. Brahîm, Karaba xwe hazir bike. Ma îro rojbûna xebat e. Lazim em herin. Ez nayim. Naxwazim bêm şeva we bihermînim. Dîsa. Ya dê em biçin gelo mama em niha herin. Aya ji bo zaroka tenê be jî hûn biçin. Lê ê min ez nayim. Tamam, tu dizanî. Delil bizmara birkanî. Ha? Paş kuza kanî. Belkî di mal de bê. Kerem kin. Wey hele serçava. Serçava. Xebat be jware. Hele bavê xebat, tu bi xêr hatî. Ha kurê min. Kurê min xebat e. Pervîn çawa? Şêro ka şut te? Wel. Vay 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 vay. Hela wer hela wer hela wer. Îro rojbûn e. Kurê min e. Sisto. Ev heval rûken e. Ev heval Amare ye. Ev jî heval Dijwar e. Ev birayê min Şervan e. Ev keç mama min Pervîn e. Ev birayê min Delîl e. Ev jî hevalê Şervan Diyar e. Keça min ê ez qurbanê naxwazim carekê din cigera me bişewite. Bêhna xufreka. Qey çi bû? Keça min berî du sala wefat kir. Ma wextê keça te berî du sala wefat kir doktor negot çima çawa? Keça min got ser qedera Xweda ye. Belkî jî a. Wek ku êşeka malbatî bê. Ka dest pê kem bikin Qamişlo ka bê doktor çi me dibêje. Şela keça min baş bibe min re herê malê. Ji vê bîtir kes dest me de tune. İnşallah xêr e. Jêr dua bik. Ê birazî, te qet basa nekir. Herkes basa te dike. Ez nav cemaetê rûniştî bûm. Her kesî digot Hesen wiha û Hesen wisa. Min jî got ma biraziyê kê ye? Birazî her bijî ji te re. Rastî te serê me bilind kir nav cemaetê de. Zanî birazî te çawan bêbava yek yek avêtiye erdê. Bi rastî her kes basa te dike. Birazî te bi rastî jî te Rojava ji xeteriyekê mezin xilas kir. Mubalağa kirine mamo. Mubalağa çi? Ez biraziyê xwe nas dikim. Her bijî birazî. Delîl birayê min, kompîtera şinan li ku ye? Di hundir de ji te re bînim. Na, spas. Kerem ke bira. Êvar baş, hûn hemî bi xêr hatin. Ser çava keçem. Êvar baş. Ser çava. Selam aleyküm. Wey aleyküm selam. Tu bi xêr hatî bira. Xêrê de bin. Ehlê ehlê ser çava. Mesela. Ser çava. Kerem ke. Kerem ke bêdî. Xêr hatî. Nav xêrê de bin. Merheba tu bi xêrê hatî. Merheba. Piştî demekî dirêj merheba ji we re. Piştî salan derfetek çêbû min xwest bi riya dîmen ez silavê xwe bigihînim we. Di serî de jî bêjim hûn dibînin rewşa me gelek baş e û hemû heval jî baş in û silavê wan ji we re hene. Malbata min î hêja. Bi hêvî me rewşa we û rewşa Rojavayê Kurdistanê baştir be. Ev başbûn jî bi keda hevalên me, bi keda gelê me, bi keda şehîdan çêbûye. Bi qasî min bihîstî di dema şoreşê de. Xuyayê te nas nekir ya bû. Ha taze lê binêre. Çi bêjim? Ha? Bawer bik min nas kir. Erê. Ev nêzî 20 sala. 20 sal zêtir e. Zêdetir? Erê. Dijmin bi ser me de hat. Gelek hevalên me girtin û ez û Îbrahîm jî em neçar man me xwe da alî. Îbrahîm ji bo ku tadel malbatê nebe vira terk kir çû. Ma haya we jê nebû? Lê xebera me pê hebî. Lê rastî ne bi vî rengî. Xuya ye ji bo ewlahiyê ji we re negotiye. Lê hîn di nav kar de hîn xebatê xwe dike. Te dî Hesen, xewna te derket. Te gelekî tehde Îbrahîm kir, te Îbrahîm birîndar kir. Hesen, tu li kur mayî? Em hemî benda te ne. Yek, du, sê. Pîroz bi xebat. Te ji min çi xwestibû? Bisiklet. Mamê! Ka diyariya berxê min bîne. Rojbûna te pîroz dibe berxê min. Te swar be. Te swar be. Yallah. Serî xwe Ana kurê min, te me civandî ji bo çi niha? Çi heye? Sebir ke yavrum. Şevekî xweş e. Em kêfxweş in. Ez bawer im dîmenê ku hûn niha temaşe bikin hûn ê hîn kêfxweştir bibin. Piştî demekî dirêj merheba ji we re. Piştî salan derfetek çêbû min xwest biriya dîmen ez silavê xwe bigihînim we. Di serî de jî bêjim hûn dibînin rewşa me gelek baş e û hemû heval jî baş in û silavê wan ji we re hene. Malbata min î hêja. Bi hêvî me rewşa we û rewşa Rojavayê Kurdistanê baştir be. Ev başbûn jî bi keda hevalên me, bi keda gelê me, bi keda şehîdan me çêbûye. Bi qasî min bihîstî di dema şoreşê de Bêrîvan, gelek êş ka zû zû li ser telefonê Şîlan bigere. Lê belê demê demê zarokek jî ji dayik dibe êşek çêdibe. Şîlan Şîlan. Tiştek nebêje. Tenê guhdar bike. Tamam? Ev berdewamiya jiyana nû ye. Yadê, yabo dîsa jî bi hêvî me rewşa we baş be û ger hûn baş bin wê her kes baş be ji ber ku hûn berdewamiya jiyana me yê kevnar in. Ji xwe hinek heval li vir hene. Silavê we taybet ji bo Yabû, ji bo Îbrahîm hene. Timî jî behsa keda we dikin. Erê Hesen, xewna te derket. Belê, guhdar ke. Em bi hêvî ne demek nêz e em û hîn û ew em ê bi hev re li Rojavayê Kurdistanê hev bibînin û em ê bi hev re rûnin jî. Van mezlûmê xwe bim, şoreşgerê xwe bim, şêrê xwe yê serê çiya bim. Ji bo we yek yek dişînin, ji bo gelê xwe dişînin, serkeftinê ji bo her kesî dixwazin. Heval, ez herim telefona xwe bigirim.